Pêvajoya bijartina waneya bijareya zimanê Kurdî didome û divê çarçoveyê de helmetên partiyên siyasî û rêxistinên ziman didomin, hunermend, nivîskar û akademisyen jî li gorî derfetên xwe tevlî helmetê dibin û bang li xwendekar û malbatan dikin ku waneya bijareya zimanê Kurdî bibijêrin. Serokê beşa ziman û wêjeya Kurdî yê Zankoya Dicleya Diyarbekirê doçent Doktor Osman Aslanoğlu balê dikeşe ku zimanê Kurdî di qadên fermî de çi qasî were bikaranîn ew qas baş e. û waneya bijareya zimanê Kurdî dikare bibe gavek bo xwendekaran ku di pêşarojê de bikaribin xebatên akademîk bi zimanê Kurdî bikin. û li gel kurê xwe tevlî helmeta bijartina waneya bijareya zimanê Kurdî dibe. Ji ber ku nivîsandin û xwandin ji bo zaroka tiştî herî mayîn de ye. Yani zarokên me îro belkî zanin siba ji bîr dikin û diçe. Ji bo ku em pêşiya vê bigirin lazim e xwandinê zanibin. Dema ku xwandinê hîn bûn êdî ji bîrkirin çênabe. Madem hikûmet em bêjin dewlet cihekî fermî hewsa dirêj kir, îmkaneka fermî dirêj kir û dixwazin ku millet hilbijêre, em hêvî dikin ku mezûnên me yên ku heta niha du sê heb her sal dihatin tayinkirin û heta niha em bêjin dora sedî hatine tayinkirin û li cih cih dixebitin. Lê bawer dikim di hemû dibistanan da bi taybet bajarên ku Kurd lê zêde ne, ev tercih gelek dibistanan zêdetir bibe, ji deha zêdetir bibe û ev îmkan ev be. Di serê da yan em hêvî dikin ku mezûnên me yên beşên Kurdî werin tayinkirin. Bire zarok dayê ku bibixere bêjin li dibistan bire dersa Kurdî dibijêrin. Nivîskarên Kurd jî beşdarî helmeta bijartina waneya bijareya zimanê Kurdî dibin û dibêjin ev derfet bi eleqeyê dikare firehtir bibe. Nivîskar İsmail Dîndarê ku di heman demê de mamosteya jî dibêje her çi qas derfetek biçûk be jî divê Kurd vê derfetê bikarbînin û deriyên nû bo Kurdî bidin vekirin. Îsal bi rastî jî kampanyeke xweş pêk hat û gel jî gelekî dixwaze vêya jî me kêfxweş dike. Lê em jî destekê dinê em jî dixwazin mirovên me dersa Kurdî, kurmancî û zazakî her diya hilbijêre. Divê ev derfet bête bikaranîn. Ev derfet bête bikaranîn weke deverekê pê bêgirtin û ev fireh bibe û bibe qadeke lingekî têkoşîna bi destxistina mafê zimanê zikmakî. Dema serîlêdanaya bo waneya bijareya zimanê Kurdî ji aliyê Wezareta Perwerdehiya Tirkiyeyê ve bo heta heftê Sibatê hatibû dirêjkirin û her wiha nivîskar bang li dibistanên taybet ên Bakurê Kurdistanê jî dikin ku di pergala xwe de cih bidin waneya zimanê Kurdî jî. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir.